Borbor. Ev dîrok çi ye? Navê Borbor çi ye? Çima hatiye? Çawa kifş û darî çave ev dîroka ku me li jêr ji we re şirove kiriye, ji folklorê me yê zengîn û têr e. Bûyereke taybet bi xwe ve girê dide û rih û hestên kurdî destnîşan dike. Ev dîrok di bin navê Borbor de ye. Di ber dîlan û govenda re yan jî di rojên cejn û şahiyên rojên cejnên Qurbanê û Remezanê re keçikên Kurdan digotin. Çaxê ku ji xwe re hêlan çêdikirin lê dîrok bi xwe li ser bûkê hatiye afirandin. Çaxê xêlî dihatin û ew bi hespê dibirin û diguhestin û li ber çavê dê, bav, bira, xwişk û xalê wê derdixistin. Ber bi cihekî dûr, ji lewra xizm û kinêzên bûkê li ser wê xemgîn in û şewitandina dil û hinavên wan tê de tê zimên. Lê belê ew hesp yan jî ew meîna ku bûk lê siwar dikirin û pê dibirin, ew bi boraqa pêxember nîşan dikirin û dinimandin. Ji ber bor bor kurtkirina navê boraqê yê ew hespa ku pêxember bi bû Îsra û Me'racê û bask bû. Pê dinimandin. Rewşen û rohniya Xwedê û pêxemberan bi ser de barandine. Dîrok keçeke zane yan jî jineke dîrokbêj dibêje û koma keç û jinan lê vedigerînin. Ev dîrok taybetmendî û xesyetê jina ye. Dîrok ev e. Bi rastî Me bi dehê cara ji piçûkaya xwe de dilê godarî kiriye û jina digot dîrokeke gelkî resen e û kevnar e, hêjayî bê şirovekirin û hêjayî bê dakomantarkirin, awazê wê jî gelekî hêsan e û xweş e. Dîroka Borbor nimûneyên wê zêdetirî yekê hene lê başqe başqe têne gotin. Ev nimûneya ku ez ji we re anka şirove dikim li ser Radyo FM Bûyer ew bi xwe ya devera Amûdê yê. Devera ku lê tê gotin devera Amûdê, Dirbêsiyê, Qamişlo, Hesekê û ev naverasta han heyanî bigê devera Mêrdînê. Dibe ku li nav bota bi awakî din tê gotin lê eva hanê bi xwe taybetmendiya devera Amûdê ye. Dîrok wiha ye. Bor hatiye te çi divê bor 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 hatiye te çi divê bor bor Me'înê mê xwe divê bor bor Me'înê mê xwe divê bor bor Zave dergîs ya xwe divê bor bor Zave dergîs ya xwe divê bor bor Xesu wê bûka xwe divê bor bor Xesu wê bûka xwe divê bor bor Devçî xelata xwe divê bor bor Devçî xelata xwe divê bor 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 hatiye ji hewşê û bor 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 hatiye ji hewşê û bor bor Şewqê daye merşê û bor bor Şewqê dayî merşê di vir de Şewqa wî hespê ku boraqê şibandine hemî nûr e. Şewqê dayî merşê û bor bor, şewtandî dilkê dê û bor bor, şewtandî dilkê dê û bor bor, bor hatiye nav mala bor bor, bor hatiye nav mala bor bor, şewqê daye xirxala bor bor, Şewqê daye xirxala bûr bûr Şewtandî dilkê xala bûr bûr Şewtandî dilkê xala bûr bûr Bor hatiye anîşkê bûr bûr Bor hatiye anîşkê bûr bûr Şewqa xwe daye îşkê bûr bûr Şewtandî dilkê xwişkê bûr bûr Bor hatiye ji ezmana bûr bûr Di vir de Teqez dibe cîh bi cîv di wextê hest bi hefta bekê ezmana tûyî car dî hatiye. Bor hatiye ji ezmana bor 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 hatiye ji ezmana bor bor şewqê daye mirjana bor bor şewqê daye mirjana bor bor şewtan dilkê cîrana bor bor. Şewtan dilkê cîrana bor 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 hatiye te çi divê bor bor me eynê mê xwe divê bor bor xalê xelata xwe divê bor bor xesûê bûka xwe divê bor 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 kurtkirina boraqê ye ew meîna ku pêxember biriye ezmana di esra û meracê de.